Îro 18 meha şeşa 2021 civata serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ya Herêma Kurdistanê civatekî îtiyadî ye. Me tê de behsa rewşa siyasî kirî û em ê behsa rewşa tenzîmî bikin, rewşa rêxistinî. Di siyasetê de gelek tişt hatin guftûgokirin di ser rewşa Sûriya, rewşa nêvdewletî, rewşa Kurdî, guftûgoa Kurdî-Kurdî. Ew kombûnek Encûmena Niştimaniya Kurdî li va dawiyê bibû, yanî wek tişkî muxteser li ser war rûniştinê, yanî gelek guftûgo çêbûn û bi îtîcahekî de hat ajotin ku em çawa kanibin wek Encûmena Niştimaniya Kurdî yek helwêst bin, yek nêrîn bin, yek rêz bin. Da ku em kanibin fi'len xizmet doza Kurdî li Sûriya bikin, em çawa kanibin xelkê xwe vegerînin, penaberê xwe çi li Tirkiyê ne, çi li vêrê ne, em vegerînin, em muqewîmatê vegerê xelkê ser erdê xwe, çimkî wextê xelkê me venegerê ser erdê doza Kurdî zeîf dibê. Yanî di meca tek yanî tiştin gelek tişt guftûgo bûn û di warê rêxistinî de jî her berdewam e, meh bi meh em karê xwe yê rêxistinî dikin. Gelek tişt, gelek tişt hatî gotin. Bi nisbet yê Efrînê yanî munaqeşatê bûne yan jî guftûgo yan jî nerînêk hevala teqrîben em giş wek hev difikirin. Çawa em kanibin fekterên vegerê xelkê bo Efrînê. Xelkê me yê Kurd da ku bibin ekseriyê li wêrê û bi rastî yanî Tirkiye teqrîben tiştên nû di mewdûê de piştî ev rûniştinê NATO, piştî rûniştinê Biden û Erdogan yanî gelek sîgnal hene, mueşîratin hene ku meserê Sûd çî bi ser dikeve, meserê Sûd çî yanî mayîna Rûsya li sahil, mayîna Tirkiye li bakurê Sûriye yanî ev tiştana Îca wek bûye emir waqe, tiştê ku niha li Sûriye bûye emir waqe û bi îtîbar hel siyasî gelek dûr e. Hel siyasî li Sûriye piştî şer'enê Beşar Esed carek din û bûye serokê Sûriye hel siyasî dûr e. Divê em wek Partî Demokratî Kurdistan wek enekesê bifikirin çawa heta hel siyasî çêbibe, çawa xelkê xwe yê Efrînê vegerin, çawa xelkê xwe yê Serê Kaniyê vegerînin û teban ew qesfa li Efrînê bûye kê kiribe. Belam ji menatiq nifûzê PYD hatibû. Îca ciyê şermezariyê li xestexaneyê dabûn. Xestexanak rojê 200 kes belaş mualece dikir. Yanî tiştin wisa gelek nîqaş bûn.